Çeklîn dema we xweş be. Me niha li hêzên ewlekariyê guhdarî kirin, li xelkê jî guhdarî kir. Vê gavê rewş li ser erdê bi çi awayî te ji me re ragihîn, tevger li wê derê çawa ye, behsa balafirên dron li wê derê zêde tê kirin. Yanî niha him li hundirê taxê him li derdora her du taxan tevgereke bi çi rengî heye? Belê Alan şeva te jî xweş be. Bi rastî çavê her kesî li her du taxên Kurdan, taxên Şêx Mexsûd Eşrefî bi taybetî jî piştî peymana ku di yekê Nîsanê de di navbera meclîsa her du taxan her wiha di navbera hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê hatiye pêk hatiye. Bi rastî me dît jî vê demê dawiyê de her kes jî rewşa her du taxan meraq dike, rewşa her du taxan dişopîne. Me dît jî ku em dikarin bêjin beriya çand rojan yan jî hefteyekê ku ez dikarim bêjim hin komên hikûmeta veguhêz a Sûriyê li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tevgerên xwe zêde kirine, hin nuqteyên xwe yên ewlekariyê zêde kirine, her wiha hejmarên xwe li derdora taxê zêde kirine. Ev yek jî dide nîşan ku hin hewldanên wan ku ez dikarim bêjim ku hewldanên wan hene ku taxê dorpêç bikin, her wiha jî hewldanên ku êrîşî van her du taxan bikin. Lê ev yek jî ez dikarim bêjim ku tê wetaya ku dixwazin ku peymana ku di yekê Nîsanê de hatiye îmzekirin ku wê peymanê binpê bikin. Lê li ber hemberî wê ji xwe jî we jî da ser ekranê him Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn yên li vê derê, him jî nêrînên xelkên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî, him jî ji xwe duh jî nêrînên Rêveberiya Meclîsê ya Giştî Hêvîn Silêman ji xwe me bi we re jî parve kir. Bi rastî ev hemû ev Dibêjin ku ew şer naxwazin. Bi taybetî jî xelkên li vê derê jiyan dike bi hemû pêkhateyên xwe. Ew dibêjin ku em vê yekê qebûl nakin ku ev peymanê ku hatiye îmze kirin binpê bibe. Bi rastî hewldan hane ku dixwazin ku ewlahiya van her du taxan xera bikin. Bi rastî hewldan hane ku li vê derê bi taybetî jî. Bi taybet li ser çapemeniya Şamê ha xwe amade dikin, ha hêzek li vir kom kirin. Yanî Bi rastî agahî li dû hev belav dibin. Piraniya wan jî em bi dû dikevin ne rast in. Niha hûn li ser erdê ne. Piştî van hewldanan û piştî komkirina van hêzan çi êrîşek li wê derê çêbûye eger bi riya balafirên dron be yan jî li ser erdê be heta niha tu pevçûnek li wê derê qewimiye yan neqewimiye û ev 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 gotinên han çi bandorê li rewşa welatiyên wê deverê dike? Belê Alan bi rastî yanî rast e jî ji xwe ser medyayên dîjîtal jî bi rastî gelek tişt belav dibin. Her wiha ku me behsê kirê jî ku dirûnên bê mirov bi rastî ez dikarim bêjim ku bê navber ser asmanî her du taxan digere ev yek rast e ji xwe jî Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî radigihand ku di encamê êrîşên balafirên bê mirov li ser Xaleke ewlekarî ji xwe du endamên hêzê ewlekariya hundirîn jî di vê yekê de ew jî birîndar bûn. Lê ema ez dikarim bêjim ku ti êrîş bi awayekî rasterast li ser taxê heya niha li ser erdê çê nebûye. Tenê ez dikarim bêjim ku hin kom yanê xwe komî ser hev dikin, hin nuqteyên xwe zêde dikin lê ema ti êrîşên rasterast li ser erdê li derdora taxê Çê nebûye tu gule bi rastî ku nehatine avêtin. Her wiha ez dikarim bêjim ku hêzên ewlekariyan bi erka xwe, erka parastinê her du taxan re dibe 24 saetan parastina van her du taxan dike. Ji xwe jî îro jî em di nava xelkê de bûn. Îro jî em li ser bendên kontrolê yên her du taxan bûn. Bi rastî ku kar û xebatê xwe 24 saetan dikin bi rêk û pêk. Ji bo ewlahiyê xelkên li vê derê jî kar dikin. Her wiha helwestên xelkên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li beramberî van kiryarên ku têne kirin, van hewldanên ku êrîşî taxê bikin, ew jî bi rastî vê yekê şermezar dikin. Ew naxwazin carekî din êrîş li ser var her du taxan çêbibe, carekî din koçber bibin. Yanî ev yek tê wetaya ku naxwazin peymanê ku hatiye îmzekirin bin pê bibe. Lê bi rastî yanî hewldan hene lê heya niha jî ez dikarim ji vê derê li kolanên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ez ji we re jî û ji temaşevanan re jî ragihînim ku heya niha tu êrîşên rasterast çênebûne. Lê ama balafirên bê mirov li ser ezîmanan digere. Lê ama jî ez nikarim bêjim ku şer qet tune ye. Ez nikarim bêjim ku di demên pêş de jî yanî êrîş li ser her du taxan çêbibe. Yanî heya niha her du alî bêdeng mane. Yanî him jî hêzên ewlekariya hundirîn bi erkê xwe parastinê re dibe, him jî ez dikarim bêjim ev çekdar yên girêdayî hikûmeta veguhêz ew jî weke xwe mane. Lê ez vê yekê jî diyar bikim ku bendên kontrolê yên hevbeş heya niha weke xwe ne. Yanî her du alî parastina taxê yanî li ser bendên. Yanî bi hev re mane lê ema ev yek. Belê. Nûçegana me Çeklîn Brîmo gelekî spas ji Şêx Meqsûd te rewşa dawî û agahiyên berfireh derheqê wê deverê de bi me re bi par ve kir.